Piştişer û teqînan di nava Amedê de ji sihî zêdetir noxteyên kontrol yên polîsan hatin danîn. Polîs li ser rêyan wesayîtan didin sekinandin, yek bi yek bagajên wan kontrol dikin. Ji ber van tedbîran jiyana rojaneyê xelkê têk diçe. Lewre rêyekî nîv saet ji ber lêgerînan carna 2-3 saat dirêj dibe. Bi awakî vekirî, bi awakî eşkerebûn ewleyekî pir mezin hatiye danîn. Daha zêde ewleheya welatiya ketî nava Tengasiyê çünkü yani amadekarî ki wisa hatiye kirin ku ewleya tikeskîtin. Yani ewlehî indi ji terafên leşkera, ji terafên polîsa, ji terafên em bêjin istihbaratê de hatiye nav Tengasiyê. Nûnerên hin saziyên sivîl dibêjin du aliyê vê meseleyê hene. Divê PKK teqînên li nava bajêran bide sekinandin û dewlet jî tedbîrên ewlehiyê sis bike ku xelk bikaribe nefes bistîne. Eger ku êrişek dibe û sivîl jî jiyana xwe dest didin, tedbîrên ewlehî henkî giran dibin. Eger êrişek dibe henkî giran dibin. Yani û heta ew êrişa li batikên têbû vir de yani belkî 2 qat 3 qat zêdetir bûne. Yani di rojekê de 7,000, 8,000, 9,000 wesayît tên kontrol kirin. Yani car heye rojekê de em 10 cara wesayît me kontrol dibe bagajê men tê ew kirin. Li gorî amarên fermî li Amedê rojane nêzîkî 10,000 wesayît têne kontrol kirin. Ji xeynî nava bajêr, ketin û derketina Amedê jî dibin kontrola polîsan de ye. Nûnerên saziyên sivîl dibêjin ji ber van noxteyên lêgerînê gelek bajarên Bakur dişibin qereqolekî mezin û ewlehiya jiyana welatiyan jî nemaye. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.